Belê her piştî vê yekê koçberên Reqa û Girêspî yên ku li Kobanê dimînin di zehmetiyeke mezin de ne. Piştî derbasbûna şeş mehan di ser peymana 29 Çilê re ew hîna jî dixwazin di zûtirîn demê de li cih û warê xwe vegerin lê di çarçoveyeke ewlekariyê de dibêjin ew perîşan bûne êdî pêwîst e rê vebe û li malên xwe vegerin. Em dixwazin vegerin Iraqê. Ez xwişka di şehîdan im. Em kê vegerin mektebê xwe de bixwîne. Behrî di bûşkê mithefê de hene, di şehîde me hene zûrî birê min didine. Germa re nixweş dikevine. Yek nebû pê re yek jî nixweş e. Em dixwazin vegerin Iraqê. Em dixwazin vegerin mekteba xwe de bixwînin. Em ji bajarê Iraqê ne, em lacê Iraqê ne, em hatine Kobanî. Em koçber bûn hatine Kobanî. Wedê me li vir nexweş e. Em rewşeke pir zehmet re derbas dibin. Em ê mezin belkî tişkî tehmûl kin bes zarokê me tehmûl nakin. Ne kerebe heye ne av heye û di me heftane rewşê me pir zehmet e. Yanî germ e jî havîn e ne av heye ne kerebe heye ne mazot heye tiştek tune yanî tedbîrê me pir zehmet dibe ye û ne cî ye ne war e û me hefgî xirabê dimûşkin mehrin. Û zorî çûk jî hene yanî pir zehmet derbas dibe. Em ji Iraqê derketin, em rezîl bûne li vê derê mithef e û xanî xerebe ne û em rezîl bûne û em dixwazin vegerin cî warê xwe û ne kerebe heye û zorî me hene yê çûk in germê tehmûl nakin û nixweş dikevin û dinê germ e û kerebe jî qut dibe. Em dixwazin vegerin cî warê xwe û hewşê me hene li Iraqê û em ji Iraqê derketine yanî de mal û milkê me li Iraqê ne û em dixwazin vegerin cî warê xwe. Em dixwazin vegerine malê xwe. Em hatine vê ke germ e dimûşk hene mar hene. Em ne wir dimûşka mar em rakevin. Û zorî me gî çiçik in ew in. Em dixwazin em vegerine malê xwe. Niha me em Iraqê bûn. Em rî ve hatine methefê de. Em niha methefê de rûniştine ku bûn em derketin hatine methefê de. Walla em lacê Iraqê û em ji Iraqê derketin em hatine Kobanî wez'ê me li vê derê ne baş e mithef e zarok kiçûk in dinyayê germ e kerebe hê ne av hê û av wez'ê me ne baş e li vê derê em dixwazin vegirin cî û warê xwe hewşê me li Iraqê hebûn çûn makîneyê me hebûn çûn û di vê derê re di vî halî re em hatin ketine vî halî. Em em jî dixwazin ku tiştek çêbe em vegerin cî û warê xwe Iraqê milkê xwe malê xwe. Di mal de bin ji me ji vî halî çêtir. Em lacê Iraqê ne. Em dixwazin vegerin cihê xwe wê derê lacê Iraqê ne. Malê me Iraqê ye, hewşê me ne, erdê me ne. Gî ji dest me çû yanî gî birin. Em niha ji vê methefê de ne nabê wanî. Gî xerebe ne, dimûşk hene.